Rewşa Efrînê di nava heft salan de hûn çawa dinirxînin? Em ji Efrînê de demê ku em dest pê bikin, çima dewleta Tirkiyê Efrîn hedef girt? Girîngiya wê dîrokî nas kiribû ji belkî ji me bîtir. Efrîn ciwarê Kurda ye. Dîrokeke xwe bi hezarî sala heye. Ew dîmenê ku asarê ku tê de ew bersivê dide alemê giştî. Qel'et Sem'an em bêjin di hundir şêrewa giştî de misal mebedê Şêx Şems hebû. Gelek asarên me yê dîrokî girêdayî bûn bi dîroka Kurda bi hezarî salan di hundirî Mezopotamyê de em karin bêjin şehristana me yekemîn bû. Ji ber wê ve dema ku dewleta Tirkiyê çima êriş kir ev yek di milê dîrokî de ê din ji ber ku gelê Efrînê em kanin bêjin bi rastî di şoreşa em bêjin rizgarkirina Kurdistanê destek kir di hemû aliyan de. Gelê gelê Kurd di hundir Rojava de giştî taybet di hundir Efrînê de bi sedan keç û xortê me tevle wê şoreşê bû. Gelê Efrînê xwe bi rêxistin kir di şert û mercê herî zehmet de. Yanî em kanin bêjin şoreş ne ji 2011 de dest pê kir. Şoreş em kanin bên ji salê nodî de dest pê kir. Wek Kurdê me. Belê rast. Weteya wê wek gelê Efrînê çawa xwedî li wê şoreşê derket, çawa em bêjin xwe bi rêxistin kir, her kesî zanî.